Yanî ew bi vî şerî û bi vê helwestê xwe dixwazin ji raya giştî re şara xwe re çi bêjin, ino peyman têk çûye. Ew dixwazin vê sînaryekî wisa didin meşandin, te dî berê sersalê jî gefê xwe zêde kirin û kirahiyet, xîtaba kirahiyetê zêde kirin û hên jî zêde dikin. Heta niha li ser ragandina wan, televîzyona wan hinek ê erebî hene, mesin wek dibên dengekî mezin didin îşte şerê kurd û ereban e û peyman têk çû. Yanî armanca van çi ye? Dixwazin şêwazek şêwazê peymanê têk bin. Çimki çima? Çimkî vana peyman îmze kir, poşman in li ser vê îmzê. Li ser peymanekî aştî tê de heye, demokrasî tê de heye, welatparêziya rast a Sûrî tê de heye, naskirina çand, dîrok, îrada gelên ku di hundir Sûriyê de şaristanî ava kirine, xwedî li vê axê derketine, temam li ser vê erê kirine. Ê niha di vê de poşman in hevna. Di vê de poşman in. Gereke îmze nekirana. Ê çima te îmze kir? Ê de heta serê salê, serê salê jî hat, got her tişt dawî dibe û her tişt xelas dibe. Lê ema şande piştî serê salê çi got na. Em dikarin bêjin ev.